Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa me bêjin Allah Teala qebûl bike ziyaretiya te ya umrê. Allah Teala ji bo xwe bigerênê. Allah Teala bike sebebê hişyariyê. Bibe sebebê tewbeke nesûh. Lê belê em ê dimêzênin yanî ew Mescîdul Haram ew axa pîroz bo weke cihê fotoğraf kişandinê. Weke ku mankên û dansoz fotoğrafa dikişênin. Bo ew ka tesettûr, ka edeb, ka heya. Allah Teala dibê xweşikatiyê xwe veşêrin. Di weka wan mankên û dansozê di sahneyê de xweşikatiyê xwe hemîkî di ser gile me dike. Hewayeke manewî, gumo jê bitirsê, ders û îbret bigirê di nadê nîşandan. Qelb dibê ku bitirsê, zikir bikê, îbadet bikê, dua bikê. Debê min dua jî kirin. Belê, dibê ku te dua kiribin. Lê bi qasî ku fotrafê te Got ti xweşikatiya xwe reklam dike dê pîlana pêş. Tiştekî dî hewake manewî li wê dirê em nabînin. Di nadê nîş di nadê nîşandan. Yanî dev ji vêya berdin, tobe bikin ji xwe re. Allah Teala ev xweşikatî daye we. Pîrek hemû jî xweşik in. Her pîrekekê ji zilamekî re leh xweşik e. Pîrekeke ku ji filan kes re, ji filan zilamî re balê nekişênê naxweşik bê, ji yekî dî re xweşik e. Ji wî re naxweşik e, ji wî dî re, ji wî re xweşik e, ji yekî dî re naxweşik e. Divê ku hûn vê xweşikatiya xwe veşêrin. Pîrek hemû jî divê ku xweşikatiyê xwe veşêrin. Tu li wê dirê, li vê axa pîroz û li hemû deverê ferqa vîdeoyê tê wê axa pîroz û yê malê û yê li dawetê û yê govendê û yê ser sifra xwarinê. Ferqa wan ji hev tune ye. Hemû eynî format in. Formata hemû, mesaja hemû, ew e reklama xweşikatiya xwe tu bidê, delalî û dilovaniya xwe û tu bidê nîşandan. Dev ji vêya berda, viya heram e, viya guneh e. Tewbe bike. Heke tu zewcandî bê, xweşikatiya xwe ji mêrê xwe tenê re bihêle. Veşêr, bila ji mêrê te pê ve ti kesî dî xweşikatiya te nebîne. Û heke mêrê te heye vî tiştî musade bikê, mêrê te dibe deyûs, dibe bênamûs. Birayê te, bavê te musade bikin ew wana dibine bênamûs, dibine deyûs. Tewbe bike.